Aşikî û danayî to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Medya û Keywîs Revîn, Dîn îman û xalîman her niştiman. Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Ba bi xwîn neqşî dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neqşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja. Îro em ê bore bin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd digel xelekeke taybet bi bûneya 40 rojiya hunermendê Kurd Selah Resûl. Belê di vê rojê de wê mêvanê me hinin hevalên wî, dostên wî, nasên wî û malbata wî wê bi me re bin. Belê temaşevanên hêja em ê kêfxweş bin bi şopandina we ku hûn bi me re îro bimînin. Mêvanê me yê ê destpêkê ku em karibin bi xêr hatinayê bikin Mamoste Brahîm Yûsif. Belê amedeyê tu bi xêr hatî Mamoste Brahîm. Spas êvara we teva bi xêr. Ez gelek spasiya te dikim Mamoste Yusra. Ser çavan gelek bi xêr. Belê destpêkê de sersaxiyê ji malbata hunermendê me mezin Selah Resûl dixwazim û ji gelê me Kurd ji miletê me tevî re û ji heme hezkiriyên wî re û dost û hevalên wî ku yanî xemgîn in anha îro çi ro derbas dibe serkoşkirina wî a spas ji we re ji spas taybet ji te re ji bo vê xeleka a taybet bo bîranîna çi rojiya derbasbûna çi rojî ser koçkirina mamoste Selah. Belê em jî gelekî spasiya û peşdariya we dikin îro û em jî bi rastî bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd sersaxiyê ji malbata wî dixwazin û ji miletê Kurd tevî re dixwazin. Belê wek em dizanin ku gi barkirina wî na xesaretek bû ji miletê Kurd tevî re û ji hunera Kurdî re. Belê Mamoste Brahîm hûn wek Yekîtiya Nivîskarên Nivîskar Rojnamevanên Kurd we çi karîbû di derbarê eza wî de we karîbû kiribaya? Belê bi rastî yanî wilo yanî koçkirina wî da wî û û eza wî şîniya wî bi rastî tev jî wilo bilez yanî hatin wilo me teva me bawer nedikir ku Selah Resûl ji nav me çûye û bi taybet ez yanî ez dikarim bêjim ji ber ku berî wê yanî berî berî yanî êvara ku nexweş ket ew berî wê 24 saete an 48 saete nema xweş kitêbî ra min gotiye rûpela xwe ya Facebookê nivîsandiye me hevdû dît hevdîtina me jî li li Bahnhofê bû meheta bajarê Essen a trênê me hevdû riman demek kurt bû bi rastî bes dagirtî bû gelek tişta em hev re bûn wî dît wilo dît wek bê yanî nema Selahê berê wilo yanî wek laşî wî zîf bûye ez matmayî mam bes min nexwest ez jêr bêjim. Ew maska wî li ber devî bû, a min jî maska min li ber devê min bû û heta me wênak jî kişand me suretên bi hevdûr girtin ez wî min jê re got ka çi felete got bi rastî duh pêre yanî got ez çûmim nexweşxanê got wek santîmekê di pişka min de yanî got wilo reş xuya dike û ez ditirsim. Tiştê ku min dît yanî ez dixwazim bêjim wilo hestin wexta ku wilo ji min behs kir wek yani wek carna tê gotin wek qurpînî ji dilê min hat min got ez yani ser wî pir dirisiyam got ne tiştek e lê heta ku tiştek bêjî ew ew diaxivî heta ku tiştek bêjî min têra xwe temen hurt yani Rastî pirsa min bû jî bibûre mamoste Ibrahîm pirsa min bû jî dema dawî te wî dît û me wêneyê we jî li ser Facebookê rûpela te Facebookê dît gelo tiştin di dilê wî de veşartî hebûn û Tiştek dilê wî dimabûn ji te re gotin hevaltî xurt ez bêjim nav we hebûn. Ez ê vegerim a yekîtiyê jî hevdû girêdayî bû û ez ê vegerim vê pirsa de ev bûn du pirs ê te belê. Belê. Ji mir bi rastî wilo du tişt yanî wilo diyar kirin di wê dûr de. Got min got mirin yanî heq e. Wilo matmayî mam Selah Resûl ê got hij jiyanê gelekî dikê ji mir dibê mirin heq e. Got heftê û çend sal derbas kirin ew heta ew ana belkî ew ew jimar nema xweşik tê bîra me got got ne wek a got hatû belavkirin ji mir got belkî got heftê û za çend ew jî belkî min got got min ev qasa sal derbas kirin min zarok dîtin min nevî dîtin nema tiştek ji bikê min çi tu bixwazî min dîtiye nema ez ji mirinê ditirsim. Em ji gunha tê jiyan bike û em ê mana ew soza me hîn heye got a ew soz ez zanim ez ê herim Vobertalê ez ê ana herim Boxim cem dostekî wî û ê min jî got bavê dilo Mehmûd Xetîbê got va ez ê herim mala wî bilêta xwe têkta xwe jî qut kir û ji mihetê şiva Boxim got va ez ê herim cem û ji bo got sibe ew min bibe Vobertalê a nexweşxanê û got ez vedigerim got ez vedigerim jî Înê el cem we min ji bo ku ew yanî wek dibê mehercana me ya helbestê bû wê tekrîm bûba û ha jî hebû ji dû de ji ber ku belkî tescîlkirî jî wek şevekê me bi hevzûr roja ku mamoste Baha Şêxo wê yanî wê çûba alî çûba welat wek heflakê me jêr çêkir em çend hebûn mêvankî wî jî hebû ez bêjim berces bû ew mamostê sporê bû li Qamişlo ê zarokê biçûk bû li Qamişlo mamoste berces jî mêvanî wî bû di wê şevê de hat wê demê ji vir got got ez dilê min şikestî ye wek dixwestî ber bêjî wek misîbat yanî li min çê bûye yani misîbak heye dîsa min pirsa erşîfê vê kir wê sehra a a a a yani wê şeva me a a rûniştin û di wir de me tekîd kir ez bêjim hevalkê me jî Doktor Sêf Dawud ber got guhdar te behsa yekîtiyê kir guhdariyê gelkî folklor û stranê û û hej mamoste Selah dike me got ew hevpeyvîn kêmtir bike wa têkiliyê bi hev re yani her tim me digot ka me hevpeyvînê bi bikin berî dijîtela me çêbê berî ev kanal çêbê jî digot me digot me hevpeyvînê bi bikin digot heta ku vîdeoya min derkevî vîdeo bi gelkî yek xuya ye problemin çêbû bo vîdeoyê belkî kak Ekrem ana karê xweşkayî ser şova bikê em wek yekîtî bi rastî yani te em ê vegerim pirsa xwe mamoste Selah dostê me bû wek şexs jî kes jî yani wek bê hatnî wî cem hebûn bi heval nar dihat cem me bi hevdû dît tê çalekiyê me tune bûn nedihat di dema dawî de qut bû û xwest ji vir bêj got tê bibihîzê tê bibihîzê nêzîk sedemê got min te venedigerand çend heftî belkî meh derbas bûn wilo venedigerand û belkî numêra wî hatiye yani hatiye guhertin got tê bibihîzê ji bo çi bû tiştek heye wek bê belakê musîba serê me dikî rastî em gotin got wilo Min jî nexwest ez gelkî bidim dû ji ber ku Selah cem e rastî wilo hestî wî nazik in û û ez çîrokin kevin jî wilo welew awakî bilez jî yanî nabe hebû. Wê behta tekrîm kirin roja înê û hevalê xelata wî Bûre. Xelata wî xelata wî di roja helbesta Kurdî de hat xelatkirin. Gelo xelata wî geşt destê wî na mamoste? Va ez karim di di telefonê de ye di telefonê de ye jêr suretê nas kirin nexweş e jêr suret çand danî ena bil meşfa yani bê û lam hevdû vekiriye zarokî bixwaze ji war suretê wê ji bigirin ew telefona wî cihê ena bil meşfa yani ji ber dibêjê û min jêr yani wêna wî şand û ji û ji hevala ji got ê got telefonî wî kirin belkî ez bêjim belkî kak Îmad e Îmad Kakulê ji war gotî ji înê yani. Dibe ez bêm ji bo tekrîma xwe ez ê bêm ez bêm xelat kirin. Tiştê ku dixwazim bêjim yanî ji mirinê ev qet netirsiyam. Roja dî ez pê re axivîm got ka ez yanî ez gelkî yanî xemgîn bûm ser min mamoste Selah ka rewşa te çawa ye ka dilê min têx jî got got pismamê te filan got selam ez û textorek ji Moskow ez bêjim belkî bi hevdû girê dan ê textor ji mir gotî ev ne tiştek e ne gelkî yanî metirsî jî heye yanî xeter jî ne yanî tirs jî xetera wê jî gelek tune û bes ne sivik jî wek dibê hinek îlac jêr divê ku heta ku ez ez rehet bim dilê min yanî wî dilê min xist jî. Bi rastî yanî Mamoste Selah Resûl ji wan kesê yanî mafî wî hat xwarin lê ew jî yanî wilo carna wî hişt ku mafî wî yanî bê xwarin yanî carna wilo tiştek hebû nedixwest yanî guh neda yanî van tekrîmata û wekî dî. Ez ji wir çîrokê bêjim encumana niştimanî di salekê sala de wek dibê niza ji bo 12 adarê bû an ji bo Newrozê bû hefla çêkirin yanî em çûn li mom xwest jêr cîkî stranê bêjin war da û send min wî bir nedixwest yanî got got min îtîzal kiriye ez nema strana dibêjim Wekî wilo wilo vî awayî min got divê tu bêjim wî anî û wek û belakirin yani wek divê wek hinek zext li îdara mamoste Ekrem Resûl û Şerê Cala bû rubek saet ez bêjim wek mêvan hat û jêr gotin ku ev sala bê tê bê tekrîmkirin bû bû çaxê tekrîmê sala bê eynî ez bêjim Newroz bû ya wê tekrîmkirin jêr got va em ji bo herin hezir bin tekrîmata hazir kirin ciwanî Yani got min go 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 bibûr wala ez hatim sozek me heye Newrozek dî heye ez bêjim belkî kek Masum Omerî wan yani wî dawa kiribûn go va ez go ez ê ez ê herim wir û dûr korona hat û her du salê korona çû û taban me jî dixwest ku em Wek divê heflak mezin çêkin. Got min got ew hefla mezin, ew hevpevîna got mir bikin, ew derketina vê programa got Doktor Seyf Mêrşekra got tev dijî bera bimînin piştî got vîdeoya me bela bû bibê û vîdeo mixabin wek divê bela nebû. Ev skarim bêjim mamoste Yusra. Belê, belê mamoste Saeta te xweş em ê dîsir te vegerin mamoste vîdeokeyê a Doktor Seyf e. Gotina wî vê derbarê dibêje hevalê me Ebdilxan Tildarî di kontrolê de. Ger amade be vî. Dema we baş hunermendê nemir Selah Resûl bi rastî Kesayetiyek gelkî karek giranbiha di warkî guhestina govenda kurdî ji wê tengbûnê, ji wê klasîkiyetê xist warek modern û firatir û wî grûpek muzîkê çêkir. Û înstrûmentên nû peyakirin ê xerbî wek drums, wek gîtar, wek ev aletê ev înstrûmentên nû peyakirin û yanî daweta kurdî, dîlana kurdî firatir kir û xweştir kir wek stranê Çoxê min û gelek stranê dî. û bêtir wilo yanî organayzek xistiyê de hişt xweştir û firatir û baştir bibê û berdewam kir demek dirêj û ev jî belkî yekemîn di nav kurda de rehmetî ev mesele kir û berdewam kir. Bi rastî ez wek ji bilî karê mî şêwekariyê û nivîsîna helbest û gotarê û çîroka kin, Ez gelkî li ser wêjeya kurdî nemaze muzîk û kesên ku wek dibêjê kedik wa heye di di hebûna muzîka kurdî de ez li ser wa disekinim û gelek gotar jî di vî babetî de min nivisandine. Di dema talî de gelek cara me hevdû didî lê min soz da kek Selah got ez tişkî wilo ser jiyana wî ser karê wî bikim gelkî kêfxweş bû bi rastî û yanî me dixwest em wî karî pêk bînin mixabin. Şole sal û nîvekê korona hat û em tev dûrî hev kirin û vê dî mahîkê tenduristiya wî jî ne gelkî baş bû me dixwest em bikin lê mixabin çênebû ew hêvî neçû serî lê ez karim yanî wek dibê hêvî dikim ku ez karim di pêşerojê de wî karî bi kar bînim cihê nemir Selah bihuşt bê û serê malbata wî sax bê û ez bi hêvî me ku ez vî karî karibim bi kar bînim gelek spas. Belê, belê spas ji bo Doktor Seyf jî ji bo vê gotina wî bi rastî cê mixabiniyê yî dema ku em dibînin hunermendin wilo bi nav û deng ji na me bar dikin. Belê mamoste Brehîm em dîsê vegeriyan li ba te. Mamoste Brehîm gelo têkiliyên te bi malbata wî re çawa ne bi war û malbata wa re û ji kengî de tu hunermend Selah nas dikin? Bi rastî yanî naskirina me bi mamoste Selah re yanî em ji nifşê berî me bû em xort bûn yanî me me hez ji dengî wî dikir tev ez wek keskî ez ne wilo eşqê dawet bûm yanî belkî dawetê ku di jiyana xwe de ez çûmê tên jimartin yanî ez ne gelkî hiş hez kiriye daweta bûm bes li kasêta min guhdarî dikir navî me hezê dikirê dostanî me çêbû salên 80 de wilo heta çîrok ku hê yani wek problem kê bû problem kê bû ez wî gelek caran xort li cem mal bûn ê ku pêr dihatin Mehmûd Sîno bû Selam bû Valî İbrahîm em ser wan wan çîrokê wê demê diştar kêf xweş bû ji ber wê wan tiştê ku yani gelekî taybetî ku hebû ez wek bêz ana ez naxwazim wek bêz bêjim dîtinê min ne ew yani yani hevaltiya dostanî hezkirin bû yanî ne ne ew hevalê ê rojane ku hatin êtin li vir rastî ji ewlam hatî ji wextê ku pir yani guhda me pir hat cem me em jî gelek serdan em hevdûr şo keba Seîd Yusuf hat vir ez jî hevdûr em çûn wêney me wênên hevdûr kişandin jî ez tevîra min belkî hat belavkirin wê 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 dema han Ev axaftina kek Doktor Seyf ana axivî wê demê dûr de yanî ser wilo miard kir yanî ser di hundirê wê serê de got em ê hevpeyvîn kêtir bikin û va Doktor Seyf ê muhtem û em ê telefонê we bidin hevdû yanî wilo jî nava çêbû û mixabin bi rastî jî Doktor Seyf her dem kê ji bir got ka çawa ye ez jî pêr diaxivîm problemê wî çêbûn û demekê di winda bû malbata wî zanin. Ji bo malbatê mamoste Yusra ez yanî ez hêvî dikim nû ana pê de bi rastî wilo wilo ew ew têkiliyê gelek yanî tun bûn ew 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 hevalê me bû ji ana jî em jî ez ji wek yekî avkî wan im yanî rokê çi çi lazim bû ez yanî em birayê Salah em tev de em hazirin tiştê ji me bê em ê texsîr nekin û heta ji me bê jî bîranînê wî jî em ê alîkar bin ku em carê li dar xin. Ez dixwazim tişt nabêjim koçkirina wî dawî wilo xisaretek heye yanî ji mir ji mir tiştin gotin wilo yanî ji mir behsa arşîfê xwe dikir taban gelek gelekî em ê yanî ez kî hevala dibînim ez bîranînê xwe binivîsînim. Bîranînê xwe binivîsînin. Ê mamoste Salah mizanî bû wilo ne gelkî hez nivîsandinê dikir yanî wilo rast e helbest nivîsandinê lê lê ew ew wek kesê ku sebra wî hebe û meraqa wî û û binivîsînê na. Rabû min jêr digot min digot arşîfê xwe bide hevdû. Gelkî wilo yanî wexta ku em rûdiştin zanî bû ez jêr bê ka arşîf çawa bû. Gelek cara demê da wî de mizgînî da min ku vam arşîf daye hevdû. Bi rastî ez nizanim ez zanim li welat û li vir jî Arşîfî wî bela bela kirî bû. Tiştên henin stranên wî hebûn wek sirr in yanî pêr çûn. Yanî wek helbestek heye a Mele Nûriye Hesarî ez bêjim ew helbest behsa wê windabûnê dikir nizanim xwezî yanî yanî bê dîtin. Helbestek Mele Nûrî dabû wî tenê û bi xeta destê xwe dabûyê û piştî ku hatî va welat har derket ez bêjim ew helbest wê winda bûbê û cihê xemgîniyê bû cem wî. Nizanim dît nedît sira ne sira. Stranên wî henin yanî ê got yanî ji ber digot ê helbestên Cegerxwîn, ê Mele Nûrî, ê Mele Ehmedê Palo, wana teva jî wek bê yanî nêzîkî wî bûn, cîranê wî bûn, yanî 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 hez wî kir. Tê ê gelkî dixwazim a bêjim wek şehadakê ji bo Mamoste Selah du du xalê dawîn in. Yek ji wan hevalkî me heye, nivîskarekî Efrînê ye û belkî te jî û Mamoste Rojîn jî we dît vîdeoya wî kesî. Lê sedem min wilo taybet hebûn me me wek wêneyê weşandin. Vî nivîskarî ji min gotinek got. Go go li Heleb wexta go li Helebê nadî hebû partî nadiya Kurdî belkî mamoste Heyder jî war kar dikir mamoste Heso war kar dikir gelî Heso Efrîn gelek mamoste hebûn ê kar kirin vî vî xortî behs kir go di wê demê de yani go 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 li Heleb yani li Helebê salê 73 de go cemawerekî pir mezin hej Mamoste Selah kirin û wê çaxê dihamê mîro her dua bê dihamê mîro jî hazir bû û problemin hebûn hinek hunermend ê li wir wilo yanî wek ev çi dikarim bêjim ev ev problemên nav hunermenda de hebûn go yanî hatin serrastkirin navadê û û hazirbûna wî di gelekî xurt mêranî helbest gotin û helbestên wî yanî ew demê ez bêjim ji bona ji bo adarê a Kurdistana Iraqê a heftê sala heftê yanî ji bo hukmê zatî yanî ez bêjim ji bo wê bû bîraniya wî sala yekê bû ez bêjim li dar xistibûn ev yek a din jî ez ê tişkî bêjim em gelek cara em bêjin em gelê Kurd yanî ne hel yanî helbestvanê me hindik bûn di salê berî hefteyî dî yanî salê şêsî de hindik bûn ez xwazim vê gotinê wek şehadakê bidim ji ji hunermendê me Kurd re ew in ê ku yanî nifş bi nifş cîl li dû cî cîl wek dibê zimanê Kurdî parastinin helbesta Kurdî parastinin هەستێ کوردی وەک دەبێ شەحن دکرێن وەک دەبێ شەحناندن على طول وەک دەبێ يعني يعني ئەژی يعني خەڵک gelekî گرنگ و ئا مهمتر jî a گرنگتر jî ez xwazim bêjim go ئەوانە هەرتم yani li kolanê bûn di hemberî rejîmê disekinîn wexta ku stranek digotin bi wan mikrofonê wek kovika li wan kolanên ê Qamişlo li Êhlîliyê li ê Enteriyê û li bajarên bajar û bajaroyê bajarokê Kurda teva li gunda bi rastî rejîmê dida diwan û ew yani xeter ser wa bû yani ew devê tifingê de bûn yani gelek cara me dîtiye yani ew me bihîstî jî carna ku hatinên hunermend ji hundirê ji dawetê dibirin dixwestin go go yani nedixwestin dengê strana Kurdî helbesta Kurdî hestê Kurdî wilo gûr bibe çilo dikirin hunermend digirtin dixwestin tedêl wa bikin ne heme hunermend taban rastî yani hunermendin hen yani hunermendê Kurd Kurd teva texsîr nekiriye bes hinek hebûn gelekî wek dibê mêrxasî kar dikirin Salah Resul Dezirêjayî hatin. Belê rastî dezirêjayî hatin. Belê bi rastî mamoste Ibrahîm em dixwazin demekê bêhtir ter bimînin lê hevalê me wek dizanin gelek mêvanê me bûre gelek mêvanê me di stûdyo de ne û gelek me re bin û dem kurt in. Em gelekî spasiya te dikin mamoste Ibrahîm li ser van agahiyan. Gelekî spas ji bo te. Belê temaşevanên hêja em gelekî spasiya şopandina we dikin. Dilovaniya Xwedê li giyanê hunermendê Kurd Salah Resûl bi. Em spasiya malbata wî dikin ku me dişopînin û em spasiya hemû temaşevana dikin ku îro me dişopînin û silava û silavê dişînin. Gelekî spas ji bo we tevan bi me re yê keçika wî Rojîn Resûl amade ye. Belê Rojîn belê temaşevanên hêja Rojîn bi nexweşiya koronayê bibûrin ji ber wilo nexwest wêneyê wê em bînin ser şaşê ji ber vê yekê hêviya tenduristiyekî baş bo te silametî vê Rojîn tu bi xêr hatî. Bi xêr hatî tu sax bê bar baş. Gelekî bi xêr. Dilovaniya Xwedê li giyanê nemir hunermendê me yî Kurd bavê we Salah Resûl be. Bera serê we sax be û serê miletê Kurd tevî sax be. Sax be, sax be. Destpêkê spas ji bo qenata peyv û nivîskarê me yî Kurd ji we re ji bo vê xeleka derbas bûna 40 rojê bavê min hunermendê nemir Salah Resûl. Bi navê me û bi navê birayê me û xwehê me em spasiya we dikin gelekî. Belê em jî em kêfxweş in ku îro hûn me beşdar bin di vê xelekê de çirojiya bûranda çirojiya Hunermend Selah Resûl. Belê Rojîn dikarî ser rojên dawî yê bavê xwe tu ji me re biaxive. Rojê dawî bavê me yanî ez karim wilo bi ixtîsar ji te re bêjim. Berî wefata wî bi sibûekê heftîkê deh roja me wî kire misteşfê te'ban bû. Ew nexweşiya pîs pê re derket, saretan bi rê etên. Doktora ji me re ji destpêkê ji me re got ku ev nexweşî pê re ye û gihabû merhela dawî pê re û ew bi xwe nizanîbû. Teban em jî pê nizanîbûn. Gihabû merhela dawî û pê re neşirîbû di laşî wî tevî de. Yanî nema mecal hebû, doktora tişta li ser xwe kir got nema mecal heye tiştê tiştê dî ser Xwedê Teala dînê û çû rehmetê. Rehma Xwedê lê be, divaniya Xwedê lê be. Ew ji nişkê ve nexweşî lê hat xuyanî kirin, pê nizanibû pêşî. Pê nizanîbû berî berî ku wefat bibe şixulê du meha sê meha bavê min gelek çixare vedixwar cef çixarê berda dît sihiyen ino taban e doktor jêr got cef çixarê berd cef çixarê berda piştî cef jê berda ev nexweşî lê derket. Me pê ne me pê jî em jî pê nizanîbûn heta ku gelekî teebî me wî mubaşereten me bire misteşfê ji me re piştî tehalîla fihûsata pê rabûn ji me re gotin destpêkê ku ev nexweşiya pîs e û gihaye merhela dawî weke min ji te re got. Mixabin, mixabin. Belê, belê Rojîn ger em vegerin bavê te Mamoste Salah hunermendê mezin di vanê xwe de lê be Salah Resûl wek bav gelo pêwendiyê wî bi zarokê wî û keçikê wî û malbata wî rê çawa bû? Dikare hinekî ji me re biaxive. Bi Xwedê li malê yanî weke ey bavekî tebîî adî heyata xwe bihûrand yanî bi zarokê xwe re bi zarokê zarokê xwe re Civatê me pê re gelek hebûn, derbina me sehrat malê de bi hevdû re me çêdikir, li tembûrê dixist, nav me de distrand. Gelekî hij zarokê xwe dikir, însanekî henûn bû gelekî, hij hevalê xwe gelek dikir. Yanî heyatek adî derbas dikir, dinivîsand, distrand. Yanî wilo bi şeklekî tebîî diçû ziyarata cem hevalê xwe, hevalî dihatin cem. Yanî ev heyata wî wilo li malê bi şeklekî tebîî derbas dikir. Belê gelo erşîfê wî, erşîfkî wî mezin heye çarenûsa erşîfê wî çi ye rojê wê çima bînê wê çawa be? Belê. Rast e erşîfa wî mezin e teqrîben Yanî tişta me dîte teqrîben 190 helbeste strane ne. Mewcûd e li mala wî ye, mewcûd e cem zarokî wî ye erşîf. Haliyen yanî em tiştekî hîn em nefikirîne yanî me ti qerar hîn nedaye em ê çawa bikin bes ekîd em ê vê erşîfê derxin. Em nahêlin yanî tarîxekî fenî wî heye çênabê em bihêlin. Em ê dûvra em ê meyzênin ka em ê çawa bikin. Pişkî dî bûr de herê yanî. Belê, ta hûn xwe bidin ser hev û ta nekê. Em xwe bidin ser hev dû em hîn em hîn gelekî dilxemgîn in tu zanê yanî. Belê rast e, belê rast e. Bi rastî cî dilêşiyê yê belê barkirina bav bi taybet û kesekî wek hunermend Selah Resûl belê. Gelo gotina te dawî çi yê Rojîn gitibêje? Gotinek dawî cem te hev dibêje. Gotina min î dawî ez dixwazim yanî weke ku ez miletekî ji vê ya Kurda me ez dixwazim bêjim guhnedana ser kesê me yî hunermend. Çima em miletê Kurd dema yek xebatkar bê hunermendê me yî Kurd bê hîn sax em lê nexwedî nabin, em lê xwedî nabin û piştî ku dimirê em lê digerin. Ev tiştaya gelekî Yani ez jî û miletê me yê Kurd jî gelekî me wilo em pê têşin. Ez bi hêvî me ino weke ev hunermendê me yê sax em lê li wa bêhtir guhdarî bikin ana. Ji ber piştî ku wefat dibin yanî diçin rehmetê tarîxa wa tenê ji me re dimînê. Ji heqê vê ji heqê meselen va hunermenda ye û va xebatkara ye heqê wa jî li me heye em bêhtirî wilo li wa guhdarî bikin. Belê, belê rast e, belê rast e gotina te di cih xwe de ye. Em bi hêvî ne ku guhdan bibe hîn ser saxiya kes ew kesê ku kar dike, kesê ku xebatê dike li piştî ku dire bi rastî em dibêjin, em dibînin ku gelek îca ji nav re lê vedigerin, ji nav re dîroka wî vedigerin. Wextê hîn sax be dilê wa xweş bibe û dîroka wî em dixwazin lê biger çêbibe. Belê rojîn. Û ez dîsa jî ez dixwazim ez spasiya her kesî bi me re sekinî ji dema ewil ve ji deqa ewil ve bi me re rabûn merasîmê wedaê bavê min li Elmanya bê li iqlîmê Kurdistanê bê li Qamişlo bê li Enteriyê bê ez spasiya heme alema dikim bi partiya munezemata muesesata va şexsê me yê wetenî ê fenî ê dînî ê nivîskara tev kes teqsîr nekir heme bi me re rabûn saeta wa Teva xweş û saeta we jî xweş xwa Mîsra. Belê wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd ez bêjim gelekî hewl dan û gelekî ber barê wî jî rabûn û li ber eza wî jî rabûn û berî barkirina wî jî xelatek wî hebû ez amade bûm rastî li wê şahiyê belê roja roja fîstîvala helbesta Kurdî bû xelat hat xelatkirin lê gotin rewşa wî tenduristî ne gelekî baş e ji ber wilo amade nebûm. Gelê erê ev nivîskarê me Kurd gelekî pê re bûn bi rastî gelekî teebîn Ustaz Îbrahîm Yûsif ez êvar baş jê re dişînim. Bi me re teebîn gelekî û bo wacibê xwe pê re rabûn. Gereka me çi rojî wî li Cum'iya Hêlîn çêkiriba li Isin bes ji bo esbabê korona çîk bû. Me lexû kir me lexû kir û ez spasiya qenata peyv dikim gelekî ser vê derbasbûna çi rojê bavê me hunermendê Nemir Selah Resûl. Belê belê spas ji bo amadebûna te jî Rojîn em kêfxweş bûn ku tu bi me re bû. Me dixwest bêhtir bi me re ba lê rewşa wê tunduristî bi rastî ne gelekî baş e ya Rojîn ji ber bi nexweşiya korona wek bûyî wek êşekê di nav cîhanê tevî de. Belê gelekî spas ji bo Rojîn Selah Resûl, keçika Selah hunermendê nemir Selah Resûl. Em gelekî spasiya wê beşdarbûna wê dikin. Belê hevalê me yê kontrolê ez bêjim hunermenda hêja Evîna Welat bi me re yê gi amade be. Belê, êvar baş. Êvar baş, êvar baş Evîn. Rehma Xwedê lê bê û cihê wî bihişt bê û ez serê miletê Kurd tevayî sax dikim û serê malbata wî Ana Rojîn dengê min dibîsê. Zarokê wî Lorîn û Dilo biçûk bûn gava em ziyaret dikirin. Serê we tevayî sax bê û dîsa jî serê me teva sax bê. Bi rastî hevalekî hêja bû Selah Resûl. û yanî weke rojînê ana got çiqas ana însan gotina bibêjê yani dewsa xwe nagirê dewsa xwe nagirê ku ev gotin min li hember wî kiribana meselen yani me hezkirina xwe rê wî daba yan ev di sê salên dawiyê ilê ji wexta korona çêbûye heta ana û di rewşa Efrînê û vir de Yani carkê ez telefonê pê re ştexilîm got bi rastî mesela Efrînê em gişt dil êşê Efrînê bi rastî digiriya ser telefonê. Pirî henûn bî weke weke Rojîn got pir pir henûn bî. Got em çi bikin ji bo Efrînê min got kekê Selah tê çi bikê? Yani da Efrîn ne bi destê min û ne bi destê te ye. Mesela tiştek çêbû alîkarîk mesela şevek tiştek em ê xeberê bidin te bi rastî heta di jiyana wî taybet de jî yanê tedî em Belê Evîn min pirs kir baya gilo çi pêwendiya bi hev re berî wê ez dixwazim ez spasiya hemû temaşevana bikim ev kesê ku gislava dişînin ev ê dilovaniyê dişînin em gelekî kêfxweş in bi şopandina hemû temaşevana ku îro bi me re ne. Belê Evîn gelo çi têkilî di navbera te û hunermend Selah Resûl, Nemir Selah Resûl de hebûn? Bi Xwedê ez gelek têkilî yanê mesela malbatî em gelek dihat cem me malê yanê me xwarin jî bi hev re xwariye û tembûra xwe jî anî me stran jî bi hev re gotine û beriya 15 sala 17 sala ez bawer dikim gelek gelek şev û Newroz û şevbihêrk me bi hev re derbas kirin ji ber wê gelek tiştê wî li ber çavê min in yanî henekê wî gelekî henekçî bû rihê wî pirî delalî bû tu zanî û ne însanekî meslehcî bû yanî Kurdistan di ser hemû tiştî re bû li cem wî Ji hunermendên ku gava yekî telefon dikirin ji bo digo Newroz yan hefle yan tiştek qala pera dikirin digot eyb e qala pera neke ji ber ku pere qirêja destê mirova ye. Kurdistan di ser hemû tiştî re ye. Kurdperwer bû ez vê tiştî li ser zanim yanî ana mamoste Brahîm Yusuf gelekî gelekî tiştê xweş anîn ziman bi rastî min min jî pir tişt nizanîbû. Tedî min gelekî tiştê wî şexsî min nedipirsî çawa ye. Lê min jê hez dikir wek însan, wek mirov, wek rihê wî sivik min gelkî min jê hez dikir. Wek kurdperwer belê. Bi rastî. İbrahim Yusuf ana yani ana wek dibêjin Tammenî wek ereb dibêjin tammenî ino gava ez mirim wê gelekî ser min jî tiştê baş bibêje ez bawer dikim. Bi rastî saeta wî xweş. Yani İbrahim li pêşiya însanê jî dibêje û li dawiya însanê jî dibêje va ez tamminîm ino İbrahim wê li pişt min jî wisa bêje. Gelek helbet mamoste İbrahim texsîr nekir mamoste İbrahim di berbarê berê di berbarê cenaza wî dirabû di berbarê li êsinê di berbarê eza wî dirabû pêşwaziya xelkê dikir belê gelekî gelekî dil êş bû li ser li ser çûna wî berî herê berdovaniya Xwedê jî pê re bû belê gelekî serdana wî dikir gelekî dil êş bû bi rastî êşê mamoste İbrahim bi rastî dil êşê hemû kesî hemû hemû lê dil êşê hevalê xwe yî bêhtir. Bavê me hemû ye Xwedê jê razî bê Xwedê emrê dirêj. Dil êşê hevalê xwe yê nêzîkî bêhtir belê. Rast e rast e. Erê ev bû têkiliyan pê re ev bû yanê xwes gelekî tişta ser nizanim bi rastî bes ez zanim mirov bû û gelek heqê wî mafê wî yanê hat xwarin û nehat parastin. Heta di alî mesela stran û tescîla CD ha klîpa û tişt miştê wisa mesela heqê wî gelek hat xwarin. Mixabin. Belê rast e. Belê gelo te çilo te çilo li hunera wî dinerî evîn? Hunera wî rih dida însana. Yanê tedî gelek folklor digot û folklora kurdî bi rastî carkê ji min re got digot evîn eger tu werê ew qas folklora ku mesela kesî negotiye got were em bi hev re rûnin rojekê û em çê bikin. Mixabin yanê Mirinê zû xwe da ber yanî mirinê gelekî zû yanî bi rastî zû bû yanî. Hîn jî ez ê herim hîn jî ez diçim hîn jî ez diçim mamoste ez ê werim înşallah ez ê werim ez ê werim ez ê werim û ez neçûm û an ez gelekî bi rastî puşman im ku min rojekê neçû ziyareta wî nekir mixabin puşmanî tiştekî nake. Bi rastî ez gelekî dêşim. Ew ew canê canê te nêzîkî wî bû belkî derfet tune bû te herên serdana wî te nizanî bû mero nizanibê çi dibe bê çi dibe mero zanibê mero karê hemû tişta denê ber çavê xwe mero pêk bînin. Belê belê evîn belê evîn em gelekî spasiya te dikin ku te te me re hazir bû te me re amade bû gelekî spas ji bo te û ji bo beşdariya te bi me re van demê vê dema kurd ki te bi me re ma em spasiya te dikin. Spas ji bo te jî û spas ji bo gotin tê dawî hebe ki tu bêje fermo gotin dawî cem te hebe tu bêje. Spasiya xwe pêşkêşî we bikim ji bo te ji bo cenabê te Ji bo Peyv TV ku bi vê karê pîroz rabîye bi rastî û hunermendekî wek Selah Resûl bi bîr anî çelrojiya wî yanî nehat ji bîr kirin ku hunermendê xwe ji bîr nakim bi rastî saeta we xweş ev karê hûn pê radibin karekî gelekî ciyê serbilindiyê ye. Merov hinkî rehet e ku Hene hinek hene xwedî li me re derdikevin. Saeta we xweş bimînin di xêr û xweşiyê de û her kesê ku li me temaşe dike spasiya wan dikim. Dîsa serê we sax bê, serê miletê Kurd tev de sax bê. Spas. Spas ji bo te û ji bo amadebûna te jî gelekî spas hunermenda Kurd Evîna Welat. Gelekî spas ji bo te. Belê hevalê me nî kontrolê vîdeok heye hunermend Şivan Perwer ji me şandiye ji bo bûne. Gelî hazir û guhdêran, canik û camêran, birêzan, dema we xweş be. Me bihîst ku îro hûn ji bo 40 rojiya nemir Mamoste Saleh Resûl hatine ser hev. Destê we xweş, mala we ava. Ku hûn nirx û buhayê huner û hunermendê xwe wisa dizanin û dilvînî û dilxemgînî li ba we heyî ji bo wan. Ji xwe bi rastî jî hunermend bi, gel bi, nivîskar bi, rewşenbîr bi, kî bi ji me her dem xemgîn in ji ber meselê parvebûna Kurdistan û rewşa gelê Kurd û Derbederî û zindanî û kuştin û êş û kêş û filan bîvan mixabin eve hemû li Kurdistanê hene û li derve jî her wisa stûxwarî berdewam dike. Lê dîsa jî çi dibe bila bibe li ku devera dinyayê be li hev xwedî derketin û li eymetên xwe yên dîrokî, hunerî, çandî û civatî û siyasî xwedan derketin rabûna wî miletê wê gelî ye. Destê we xweş. Mala we ava, ronahî û rehmeta Xuda li wî birayê me yî hêja ku bi sala li dahol û dîlana, li şaya bi tembûra xwe dengê xwe civat şên dikir, govend şên dikir, xelkê me pê kêfxweş dibû, dikeniya, pê govend dikir, dilîliya. Wisa belem jiyan ev e rojek tê dawiya her kesî tê lê mirov ji bîr neke, mirov hevdu ji bîr neke wek mirov pêşeroja xwe jî amade dike. Silav û rêzê min ji Kurdistanê ji bo we. Ez li Hewlêrê me ji ber wê yekê jî derfet nebû ez jî li gel we amade bûbiyama. Mala we ava, destê we xwe, silav û rêzên bo we hemiya bimînin di xweşiyê de û hunermendên hêja çi carî wê nemirin ber ku mirin bedenê dibe belem huner jiyanê dide. Bimîn di xweşiyê de. Belê gelekî spas ji bo hunermend Şivan Perwer û vê gotina wî di roja çilrojiya hunermend Selah Resûl Gogê ji Peyv TV re şand. Gelekî spas. Belê temaşevanên hêja bi me re ye hevalek nemir Selah Resûl mamoste Ekrem Sîtî bi me re ye. Lê belê bi hevalên me kontrolê ez bêjim Berî wê na vîdyo hebû em vîdyo em anaka em danî ba ser berê gê me hevpeyvîn bi mamoste Ekrem re. Derdê vê dûriyê min el xerîbiyê Derdê vê dûriyê min el xerîbiyê Hevî kes nebîne dilo jîna bin destiyê Hevî kes nebîne dilo jîna bin destiyê Li şarê gurbetê dil bîne bi hesretê Li şarê gurbetê dil mîne bi hesretê Xerîbî pir zor e bira matim bi herametê Xerîbî pir zor e bira matim bi herametê. Xwedî welatê ji welatem dûrê li kolanê xelkê dilo diljar û melûlê li kolanê xelkê dilo diljar û melûlê. Garibi bir zora Dûriya ji welat kura Garibi bir zora Dûriya ji welat kura Bi bîr û bawerêm dilo vegerîne dûra Bi bîr û bawerêm dilo vegerîne dûra. Belê temaşevanên hêja bi rastî vê stranê gelekî em xemgîn kirin. Hin barkirina wî cê xemgîniyê bû ji me re lê strana wî bêhtir em xemgîn kirin. Gelekî spas ji bo mamoste Ekrem Sîdî û ji bo vê vîdya ku amade kir. Gelekî spas ji bo amadekirina te ji vê vîdya bi dengê hunermend Selah Resûl. Em xêrhatina mamoste Ekrem Sîdî dikin, em xêrhatina mamoste Xidban Resûl dikin. Hunermend Xidban Resûl got wê ew jî bi me re peşdar bibin. Belê hûn bi xêr hatin. Spas mamosta Îsra. Em jî spasiya te dikin û spasiya hemû temaşevanê Peyv TV dikin. Û spas ji bo hevgirtina nivîskarên Kurd ku ev çilorojiya hunermend Salah Resûl hazir kirine. Berî ana elasas me bi rastî çilorojiya wî li li êsin li komela hêrîn çêkiribana û milet hazir ba xweştir ba. Belê ji bo korona derfet çênebû belê. Û dûr mamoste Ibrahim got em ê ser peyv TV çêkin. Belê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar belê gotin em ê em ê çi rojiya wî çêkin lê komela hêlîn û amadekirin jî hebû hazirî hebû lê mixabin ji bo korona derfet nebû. Ji ber vê yekê me xwest ku em li ser Peyv TV em çêkin û em sersaxiyê ji malbata wî miletê Kurd tevî bixwazin di riya Peyv TV re. Belê belê. û ev vîdyo han jî ev vîdyo ev ev stranê wî nî talî me me jêr secinandibû em jêr lehenandibû muzîk me jêr çêkiribû û gotinê wî ne vana. Ev gotinê stranê ê wî ne me jêr çêkir. Ala esas ala esas û derketa bi xêr me bikiriya ca vîdyo klîp me çêkirina. Belê. Lê û em wilo tifaqî bûn ez pêr ştexilî mixabin rehma Xwedê lê bi çênebû. Lê sêde sêdê hazir e sêdê hazir e inşallah salbûrîna wî em ê belav bikin. İnşallah. Salvegera wî. Belê salvegera wî em belav bikin. Belê belê mamoste Ekrem gelo tu divê çi roja wî de te çi dibêje? Dîsa xwişka Îsra. Di çi rojiya hunermendê tu çi dibêje? Çi bêjim mamosta Îsra bi rastî xemgînîk e. Xemgînîk ne yani ji miletê Kurd tevî re ne ji malbata wî. Ji ber bigo hunermendê miletê Kurd bû avaya. Yani Selah Resûl çilo ji te re wesf bidim yani Selah Resûl di demekê de rabû dema ku ku dema hunermend Seîd Yûsif, Muhammed Şêxo, Muhammed Arif, Tehsîn Taha, Mahmûd Ezîz ev dema esaletê de di wê demê de di wê demê de di wê feqîrtiya xwe bi wê besateta xwe derket û bû stêrk li Rojavayê Kurdistanê. Yani de ez te bêjim gavin avêtin yani ne bes lojikê bû dengê Qamişlo. Bû bû melikê daweta ne melik bû împeratorê daweta. Daweta cêgo bi rastî me firqa me çaxa em li wir bûn cêgo em biçûanayê tiştekî din bû. Tu hunermenda xwe dikayt pêşiya Salah bigirta. Rehma Xwedê lê bi xesaretek bû xesaretek bi rastî xesaretek bû ji ji mekteba Kurdî re ji hunerê Kurdî re ji folklorê Kurdî re. Belê rast e, rast e. Rast e mamoste Ekrem em ê herin cem mamoste Xidban. Tu bi xêr hatî mamoste Xidban. Dengê me dike? Xêra Xwedê li te bê, tu sax bê. Xweşka Îsra tu sax bê. Gelek spas bo mamosta Ekrem, mamosteya Ekrem a. Belê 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 sirçe. Gelek gelek spas bo Ekrem û çi kesî gol me guhdarî dike gelek spas bo wa gelek spas bo qenata we yî hêjayî û delalî. Wek Ekrem gotî xebera wî ye xisarek mezin bû ji miletê Rojava bes mixabin yanî kesek vê dawiyê li ber barî nedirabû Ekrem zanî yanî gelek stranî wî hene gelek ewkî wî hene yanî piçkî zehmetî didî Digo ji xwe re klîpkê çêkê ew ji xwe re vîdeokê daxê zehmetî bû yanî yanî wî jî bi rastî xwe mihtacî kesekî nedikir xwe li ber kesekî neditewan serê xwe meselen ka werin ji min re alîkarî kê bikin ka wir tişkî bikin ev nefsî balê hebû ne nefsiya eno wîna yanî wilo wek fedîbûnkê li balê hebû yanî bi goman gelek stranî hene nava du stran sê stranî li cem min ên ê nû ne yanî gelek stranî hene li cem wî bûn carê min digotê min digot ka bide min digot serê min de ne digot deqas bixwazim ez ê bidim te serê min de ne stranî giş serî wî de bûn erê ji xwe re dinivîsand li malê dinivîsand û kitêbî hene bi gomana min hene û danîne Stranî hene. Selah Resûlek gotiye Ekrem împaratorek bû, împaratorkî ji fenê Kurdî bû. Selah Resûl de yanî di 80 û tişkî de zigiya me wa Ekrem zanî. Yanî wê çaxê firqe yanî bi zor ha hat şekilî derbek bû, dahol bû. Ev tiştê wilo bûn û vê talê Ekrem tetewir xistiye Ekrem orkê xist û li Kirdiyonê xist û û firqa tetewirî caz xwe daxistin. Yani tiştê hedîs daîme dixwest heta carekê li heblekê vekî tê bîra Ekrem li Nadî Nadî Ermen a qebo melê dixist yekî hate ba min yekî fela bû yekî Ermenî bû. Rabû gote min got bi erebî iştexilî bi kurmancî nizanîbû jî got ya weke got hade Michael Jackson min got mîn Michael Jackson got hade Min got hade ismû Selah Resûl min cem Michael Jackson wê çaxê min nas nedikir wîna. Belê. Min got yaxî hade ismû Selah Resûl got ya got got bi got bi şerefî bi namûsî got nehnê got nehnê mesîhîn yanî كتير نحبه كتير نحترمه اغانيه وشخصيته على المسرح يعني got tiştê wî yani got dadket ser mesrehê yani ne weke ma ihtiramî ji me re û ji ê cîlên ha re got em çine ser mesrehê bê qedr û bê qîmet em çin yani erê qedr heye bes ne ew qedrê ew qedrê got berê yani Ekrem zanê got cara jê em çûne belkî Ekrem cara jê nedihat gunda bes dihat em çûne gunda dihatine pêşa me dihane dihatine pêşa me terhebî wilo bi kêfxweşî Ê ka qîmetê niha te herê dawetê daweta xelas kir bi xatirê we. Pêşwazî germ hebûn ew dema netewiya Kurdî de bû dema netewiyê de bû belê ji ber hunermendê wek Selah Resûl wanake hember rejîmê jî disekinîn bi stranê xwe bi gotinê xwe ew name digiyandin miletê xwe di riya stranê xwe de. Rast e. Rast e car dî em ê bêjin rehma Xwedê lê bê li miriyê hazira bê ê li ba me li ba me got nemiriye li ba me yanî yanî her dem gola diracima tembûrê ew xeyala wî li ba min e xeyala wî li ba min e wextê bavdû re dirûniştê wextê me bavdû re distrand yanî heta berî du roja mî di xew de dît yanî di xew de dît rehma Xwedê lê bê li miriyê hazira bê nexweş e jî merov bêje ema xewn e min dît wilo em cîkî rûniştî bûn wek got li ezman digot binê ezman çiqa xweş e çiqa wilo bi şewq e çiqa wilo bi sêrikê wilo xweş e digot hîn cîkî dî jî wilo heye wilo za çi wilo digot yanî xewn e wilo min dît nema xweş wilo ez fesirînim yanî li cem wek sax ê me Cem got sax e bes eme eme dilê her kurdekî û dilê her her hizkiriyê xwe teva di wê sax bimîne helbet. Wê sax bimîne, wê bi dengê xwe bimîne, wê bi awaza xwe bimîne, wê bi gotinê xwe bimîne. Dilovaniya Xwedê lê be. Belê em ê herin li cem Mamoste Ekrem. Mamoste Ekrem gelo çi raza serkeftina Selah Resûl bû? Mamosta Îsra Selah Resûl wê çaxa me dest pê kir. Yani erê Selah Resûl ji 80 pê de nav pê ket. Dest pê heta berî wê ew derbekê dixwest wî ev xêro xêro lay esmerê jê digotin. Li derbekê dixist bi ew cihazê kofga bû. Lê piştî ku ez hatim pêr lê xist ser akordiyonê û dûr me kir org. Piştî orkê me caz daxist, drums me caz daxist, piştî da cazê me dahol daxist, piştî daholê cilê muwehed. Yani eva hemû di merahela de te nas kir min Fe hertim tiştekî nû bû di wê çaxê de yani çaxa em diçûn meselen em diçûn hefelatna dengê keçikina dihat me digotin wek wek ê televizyonê de di wê çaxê de yani ez kicim yani di wê çaxê de mesela Xutban ser tembûrê bû Seyfedîn ser tembûrê bû Îsa li ser tembûrê dixist Ehmed Abdkerîm li ser dram li ser ser cazê bû Hemîdo li ser derbekê bû Nezîr Mihemed mer derdiket carê Fadilo ser daholê bû yani gelek hen mixabin navê wan nayên bîra me firqa evaya evaya giştik rengek nû û nîzamek me çêkir bû çavê nîzamek me hebû em tahola gom ser rûşanê çênebû kes bihata ser ji ber ku esrar me xas hebûn nav me de me nediş kes zanibî ji bo goştexalê me dernekevin derve ya di dua tiştê ku di Selah de rehma Xwedê lê bi necaha wî serê necaha wî çi bû mamoste Esra min bi gelek hunermendar lê xist duê çaxê de salê 80 heta notî de min bi geleka lê xist lê kesî wek Selah Selah ez çi reşte bi erebî saltanê saltanê wek însanê mirî wek mirî dê şêx got sirhê diket wê çaxa diket heblê melê dixist pê re saltanî saltanê pê çêdibû ew saltanê herekatê wî û cemaleta wî ser mesrehê cemhûr iktisab dikir. Eva eva yani her ke ev saltanê her her mutriba çênabe. Yani mutriba nana herekat nadikin tasanna tê de heye. Êwî naa. Êwî ji dil distira. Dûrê jî kê dûrê jî em mesela firqa hefla gon biçanayê feqîr ba zengîn ba ev tune bûn wek hev me lê dixist. Heta yani cana mesela em çûn hefelat na hefeletê hinka nizanî bireqisiya buar dixeydî. Digo reqsa xwe rast bikin. Nizamek me hebû nizamek. Nas kir me. Ew nizama hana ew hezkirina hana ew girêdana hana em serketibûn yani nas kir. Yani em biçana tu hunermenda bi rastî di wê demê de xwe pêşiya Selah nedigirt aliyê daweta de aliyê şeva de aliyê mesela heger Newroza da ba heger çûwa mucûda wî em de çûn yani tiştekî din bû bi rastî. Belê, belê ez bêjim mamoste Ekrem di mam hunermend Selah di komê folklorê Kurdî jî kar kirî we bi hev re kar kiriye. Bêtkarînekî ser rola wî di hundirê koma de tu biaxivê ji me re. Belê xwişka Esra tu bi xwe zane yani min bi gelek firqar kar kiriye. Tu jî firqa xanê de bû ez muderribê we bûm ne Na koma jiyan bû na na koma jiyan bû. Afwan afwan erê. Fe Selah Resul jî kê Em derdiketin Newroza pêşî, em derdiketin bi partiya re carna em derdiketin vê taliyê go go em ê ji xwe re komekê çêkin. Koma Pala. Koma Pala me çêkir wê çaxê ez bûm dîsa ev xortê gom wan navê wan zekirand û me re hat wê çaxê hunermend Şevger û Nezîr Mihemed û Rehmetiye Selah Zêdano jî anî. Û wê çaxê me kasêtek secilan ji gotinê Selah û Nezîr û Şevger. û muzîka wan dîsa min ji wan çêdikir. Wê çaxê me çê û em derketin Newroza. Newroza cemhûrê me ne kêmê ehzaba bû, belkî bêhtir bû jî. Û ne bes wilo jî û piştî ne bes wilo jî kê ferîqek tibê jî çêkir Selah. Navê ferîqê jî kir ferîqa Selaheddîn. Rast e. Yani ji 80 hetanî 85 hefta yani û ferîqek serxwe bû yani cê xwe girt di di Qamişlo de. Belê. Belê rast e. Belê guman cem mamoste Xidiban dikare ji me re stranekî ji stranê wî nabistirê git hazir be. Xwedê ez karim bêjim çima nikarim bêjim bes me piçkî wilo wek girîkê ez girtim ca piçkî wilo vekî edaayî piçkî kêm derkevê. Xidiban gula xwe nadin dizan Xidiban. Dengê bizqê tê xweşka êz. Belê. Belê atê. Porzêrî naziya li min dike Ba didê dilê min agir pê wer dike Ev yara porzêrî naziya li min dike Ba didê dilê min agir pê wer dike Destê min ji wê nabe gelek jê hez dike Nazika rindika gula wê bêhn dike Destê min jê nabe gelek jê hez dike Nazika rindika gula wê bêhn dike. Şêrîn û ciwana narîn û gulperî Gulî sor berdana taca zêrîn serî Şêrîn û ciwana narîn û gulperî Gulî sor berdana taca zêrîn serî Ji kevanê wan çava awirên derzê Sketim tayê dirêrizêm girşingê pêrijî Ji kevanê wan çava awirên derzê Ketim tayê dirêcivêm girşingê pêrijî. Agirê derdê wê sotim hey û hey Dil jê singê biriya da ber dax û perî Agirê derdê wê sotim hey û hey Dil jê singê biriya da ber dax û berî Xwezî carek zanîba nazikê çîn dibê Qayl naba razî naba rihê şîrî ji min dibê Xwezî carek zanîba nazikê çîn dibê Qayl naba razî naba rihê şîrî ji min dibê Agirê derdê wê sotim hey û hey Agirê derdê wê sotim hey û hey Dil jî singê biriya da ber dax û berê Xwezî carek zanîba nazikê çîn dibê Qayl naba razî naba rihê şîrî ji min dibê Xwezî carek zanîba nazikê çîn dibê Qayl naba razî naba rihê şîrî ji min dibê. Êdî basa ha ho naziya li min neka Min dil daya te lê xwe li min paya neka Êdî basa ha ho naziya li min neka Min dil daya te lê xwe li min paya neka Di eşqa te ke serxwînîm carek bawer bika Nava dil da rengê te ya xwe li ber çavê min reş neka Di eşqa te ke serxwînîm carek bawer bika Nava dil da rengê te ya xwe li ber çavê min reş neka. Gelekî spas, gelekî spas mamoste Edvan, gelekî spas mamoste Ekrem. Em kêfxweş û berebana bi rastî me dixwest demek bêhtir heba mamoste Ekrem bêhtir nêzîkî wî bû ku em karîbana bêhtir li ser jiyana wî bi terbisekin yana lê mêvanê me li bendî me ne em naxwazin em wan jî di stûdyo de ne em naxwazin em wan jî bihêlin ji ber dem kurt e. Gelekî spas ji bo we her dua û amadebûna we bi me re. Belê May kete girtiyê mamoste Ekrem may kete girtiyê. Belê saeta we jî xweş. Gelekî spas bo we û xelkê stûdyo. Û çi kesê ku li me guhdarî dike. Xwişka Yusra? Belê. Belê Bes daxwazîk me heye, da ez dixwazim daxwazîkê bêjim. Belê. Ji bo hunermendê Kurd Salah Resul yanî geleka ji min pirsî enu meselen cenaza wî kî pê rabû kî pê yanî kê teklîfayê dayîn kî pê rabû em nizanin. Xwezka dûr te bi duxya kirin. Ya di dua jî kê daxwazîk me heye ji ji hemû ehzabê Kurdî ji hemû komela ji hemû nivîskara got Cim'îkê çêkin, cim'îkê çêkin, ew cim'î yanî eşxasna bihedidînin ji bo serpêhatiyê wilo ku hunirmendik mir, kutabik mir, nivîskarek mir, siyasetmedarek çû ser dilovanê xwe evane ku mir ku ew dîrek mubaşereten pê rabin da nekevin muzawedata ev bê min wilo bikira ev bê min wilo bikira. Yanî ev daxwaziya min di riya peyv têvî de ku bigê wana Ku tiştekî wilo hazir bikin. Ne ku hunermendek ya nivîskarek ya siyasetmedarek çû ser dilovaniya xwe û ca ev bê ka em ê wilo bikin ev her yek û ser al xwe û talî cîkê windayî dimîne mesele. Fa hin yani hin çend eşxas na cim'îkê çêkin amade bin hertim kî çi bêje ew pê rabin. Ji bo te kes nebêje çi çêbû çi çênebû û kes wekî di muzayedata neke. Belê. Dîsa spas û rehma Xwedê lê bi serê gelê Kurd sax bi serê malbata wî sax bi zor spas ji bo û te û ji Gelekî spas ji bo we û ji bo amadebûna we û ji bo pêşdariya we. Belê temaşevanên hêja em ê herin cem mêvanê xwe mamoste Hacî Hazir amedeyê di stûdyo de û mamoste Şevger hunermend Şevger Hovik em xêrhatina we dikin. Belê hûn bi xêr hatin. Gelekî spas xweşka min a ezîz gelekî spas spas bo pey TV spas ez hezim. Spas bo amadebûna we jî belê mamoste Hacî ez bêjin xwarziyê mamoste Selah Resûl e Nemir Selah Resûl e tu bi xêr hatî. Wê tisabê ser şera ser çava êvara we jî bi xêr. Gelekî bi xêr. Gelo ez hem pêşî cem mamoste Hacî ji ber ji malbatê yê. Gelo tu çi dibêjî di derbarê barkirina xalê xwe de? Wellahî barkirina wî na em dibêjin ekîd bandoreka xemgînî bû lê barkirina îna koçberûnûna îna kê hem ji malbata wî re hem ji dostî wî re ji miletê wî re û ji dost û hevalê wî re. Lê em çi bikin ava dinya wilo ye. Em hemû di vê riyê de ne. Em spasiya we jî dikin û spasiya çi kesê çi partiyê Kurdî û kesê civakî û Yekîtiya Nivîskarê Kurd û Arta û çi kesayetê gon û hatin muşareke jî kirin cenaze re û em spasiya wa jî dikin ji welat jî bêtin kir em spasiya wa jî dikin. Belê em jî spasiya pêşdarbûna we li ser kanala me Peyv TV dikin û bi rastî em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em sersaxiyê ji wer dixwazin û ji miletê Kurd tevî dixwazin bi koçbarkirina Nemir Selah Resûl. Bi rastî cihê xemgîniyê ye û çûna wî xesaretek mezin bû ji hunera Kurd tevî re. Belê mamoste Hacî gelo tu tu li Danîmark rûtinê lê dema barkirina koçbarkirina Nemir Salah tu amade bû li Êsin. Tu tu ji bo wî taybet tu ji bo wî û nexweşiya wî hatibû hayê te jî hebû gi nexweşê tu amade bû ji Danîmark tu hat serdana wî te kir? Na gava ku ketem şişfê de têkiliyê min û wî nake ê rast e xalê min bû bes ema wek têkiliyekî min û wî wek hevaltî jî hebû yanî yanî wek hevaltî jî min û wî nake yanî neke eno ez nûke xwarzî wî bûm na yanî ke em wek hevalî jî bûn ji hevdû re gelek tiştê xwe yê taybet jî ê wî tiştê wî xas taybet jî hebûn carê me yanî me ji hevdû re digot me kulê xwe ke derdê xwe ba gazinê xwe ba na tiştna jî me bi hevdû rê dikir. Berî wê nakê di mişişfê de gava berî bikeve mişişfê de ev ez pê hesiyam teb'a ji min ez pê re ştexilîm got tiştekî nexweşiyeke wilo heye min bihîstiye bêtem kir gote min got rast e ev nexweşiya mir heye wela mir derketiye bes ji niha û înşallah vê isbu'a herê ez ê çim mişişfê ez ê baş mualaca xwe bikim ka em ê mezên dereca vê nexweşiya ha çiqas e yanî çiqasî ev nexweşiya ha çiqasî tesîra wê heye. û ev tiştekî yanî tebîî ye bi her însanî çê dibe timkir û elhemdulillah. Ez ez ji vî tiştî ez netirsim. Û ev danûstandê me hevdû re bû piştî wê nakê bi çend rojkî rabû çû derbasî mişeşfê bû taban mewedê wî hebû û em hevdû re diştexilîn min jê got ka ka rewşa te çawa ye çi dibêjin dixtor çi dibêjin ev nexweşiya te çiqasî giran e. Gote me gotim gotin gon ha fihusata ji mir çê dikin û inşallah em dibêjin bê tevkir ma ev nexweşî ke ez nikarim jê ez birevim lê inşallah tiştek tune bê tevkir weke min weke veqa însanin ey însanekî ku ev nexweşiya ha pê re hebê û em ala tûl bi hevdûr diştexilîn roj bi roj jî em hevdûr diştexilîn her saet jî em hevdûr diştexilîn. Rabû min jêr got, min got ez dixwazim got nû daxwazîke min li cem te heye, ez dixwazim got daxwaziya min tu nizanî ev nexweşiya haneke insan e yanî tu nizanî nû meselen insan ji kengî yanî saeta mirinê teban ne distê me de ye ev tişkî distê Xwedê Teala de ye yanî lê ez dixwazim got tişkî te heye hebê taybet tişkî te hebê wesîtîka te hebê Tu bixwazî bêjî. Belê, beran min ê min jî kiribû pirsa xwe gelo çi hêviya wî hebû, çi omîdê wî hebû di pêşrojê de? Bi rastî yanî ji pêşrojê de ew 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 hêvîna me jî behwer nedikir yanî bi rastî min jêr got gotim ji min re gote min jêr gotim yanî me jî nizanî me got ev nexweşî heye me got me got yanî bi rastî me digot vê bitewlê ev nexweşî me nizanîbû nexweşî ke feceten Yanî bi rastî ê herê li ser oxira xwe. Gote min got min got temam dikarê wer tim kir bi cemî jêr got min got inşallah va ez ê werim bê tim kir hema ez ê taliya isbu'ê va ez ê werim ez ê bikim me cem te inşallah bê tim kir min got temam em ê bikin hevdû em ê ji hevdû biştexilin inşallah got bes piçkê ez te'ban im. Min got de baş e bê tim kir dikaribin gava got bêjê ew daxwaziyê te rabû ew wesîtiyê xwe ji min re gotin yanî bi rastî wesîtiyê wî nake ew jî yek taybet Gon û gava gon û tim kir bila bi rastî min wesîtê xwe ji kesî re negotine û ne min jî daniyê jî û min ji kesî re jî negotiye va lê ji te dibêjim dema ku û ez ser çûm ser oxira xwe insan bê tim kir divê ez herim welatê xwe û li cem diya xwe û bavê xwe welatê xwe welat û hem jî li gundê xwe li Enteriyê tirba min dirext diya min û bavê min de bê û inşallah ku ez ji bo tim kir Got ez heke got eno bê rojê me ma bin jî ji xwe helbet tê bigihêje min em ê baş bi hevdû re biştexilin. Lê bi cem mixabîn bê ê tim kir em negihan vê tiştê hanekê em negihanê de bê tim kir û çû ser oxira xwe de. Belê. Belê dilovaniya Xwedê lê be. Belê dikare hinekî ji ser eza wî tijman hinekî biştexile. Tama ezabê nake ez saeta go nu wefat bû bêtim kir wê rojê min jêr lê da ji mir nevegerand bi rastî min gelkî jêr lê da nevegerand piştî wê na ez faciîm bêtim kir ema saeta nu yanî min sibehê jêr lê da lê da nevegerand min got çim got belkî îhtîmala yanî ka fihûsatin tiştin hebin ez mam şûlê saet kedî wadrika Min got dîsa zê jêr lêxim. Min dîsa min jêr lê da kesî nehatim kir. Rabû ez kurkî vir iştexilîm. Dilgeş re iştexilîm min got ka dilgeş ez ez nû jêr lê dixim û û li min navegerênî. Ka hûn kû dê ne çi wetim kir gotim got gotim şin gola va min çin min şişfê. Eva eva min şifê nebe tim kir û emir da hazira bê. Xwedê bice rabû piştî wê nakê bice rabû em ketine temkê rabû mamoste Zibêr Saleh bice rabû axirê mir ştexilî gava ku wefata wî hate elan kirin gelek ser kesê milet ê ku dostî wî hevalî wî nasî wî nakê ser Facebookê bela kirin wefata wî na û saeta wefata wî rabû mamoste Zibêr Saleh mir ştexilî gote me reqema me anîbû tim kir cem ew jî dom dosta me hevala me gote me dixwazim got dixwazim birayê Hacî bê tim kir û ka Fenan Selah Resûl ke wek ji malbatekî me ye yanî ke em hunermendê Kurd wek ke malbatekî em xwe dihesibênin em dixwazin ku û ev îro ka mesê we çi çi hezirî wî hene ka wî ku were veşartin Êrkû werê oxirgayî ne mesin tirbayî êrkû dê bê gerolê Ewropa bê welê bişêne welat min got wellahî em ê bişêne welat ev wesîtiya wî nake li welat heye. Got em dixwazin got vî şansê henekê bidê me got îro em ke hunermendê Kurd û weke em û em malbatekî ne got em karibin em rabin vî tiştê henekê ke teklîfa cenaze çi were ser me ke em hazir in ji bona ji bo tekalîfê cenazî wî nake ku ji bir heta bigihêne welat bê tim kir me got ne mişkile ye me tim kir ka em bizêrin inşallah bê tim kir û em hêvî hene ku in hûn vê vê daxwaziya me pêk bênin û îro ka ev şansê hemû bidine me yanî em karibin em alîkariya vî hunermendî bikin. Ê min got ne mişkil e. Evê piştî wê nake jî bi rastî yanî gelek partiyê me Kurdî jî bê. Em spasiya wan jî dikin kesê û kesê civakî jî dostî wî hevalî wî jî gelek min riştexirîn ku em dixwazin her kes kî em bikin rabû em xêra xwe bikin vî tiştê em ka çi tê ser me ser barê li ser me ku em karibin wacibê xwe rabin. Me got wela tiştê ku me tim kir yanî me gotina xwe gotiye û înşallah herê welat bê. Belê, belê oxira wî bi gotina ya dilê bi cî hat çû welat li welat hat di nav axa welat de hat pêçandin dilovaniya Xwedê lê bim gelekî spasiya te dikin mamosta Hacî Xwarziyê Nemir Hunermend Selah Resûl gotib me re bû em ê herin cem mêvanê xwe belê ez bêjim mêvanê me Îmad Kakilo jî amade bû ne di stûdyo de yê. Belê, bi xêr hatî hunermend Îmad. Gelek spas, Xwedê xêrê we de, êvara we jî bi xêr be. Bo we jî û ji bo mamoste Şevger jî got bi me re maye. Em xêr hatina we her du wa dikin, her du hunermendê hêja got îro bi me re ne. Belê mamoste Şevger em ê herin ba te ji ber te li zû dê derbas bibin. Bi xêr hatina mamoste Îmad jî dikin, bi xêr hatina we her du wa dikin. Belê mamoste Şevger gelo tu di derbarê çirojiya hunermend Selah Resûl de te çi dibêje? Gelekî spas pêşî bo Peyv TV û xêrhatina Kekê Îmad jî dikim û van hevalê berî xwe jî Kekê Ekrem jî û taybetî silav û bo mamosta Brahîm Yûsif û Seyda Ebdilbaqî kesê ku ev bi rastî ev wacib dayîn ev wacibê we ya. Serê malbata wî sax bê serê gelê me sax bê ez ê hinekî behsa gelek tiştê wî bikim heger mecal hebe ji ber Xisareke mezin bû weke ey hunermendê dî wî xizmetek gelek mezin kiriye demekê qehremanê daweta kurdî bû stayleke wî min gelek caran nivîsandiye ser jî ew mesela orkê û mesela hinek instrumendê dî û mesela cil û berg û mesela evna hemî ew weke gotî hostayê wê bû xizmete gelek mezin kiriye lê Berî ku bimire bi rojekê telefonê min kir û min ew parçe dengê wî di roja mirina wî de danî, dibêje min Şevger bira ez ê bûme 71 sal. Xwedê ez natirsim, behoriya min gelekî bi Xwedayê min heye. Û keko ez ê ne maldar im û ne deyndar im. Ehlê min û neviyê min û keçikê min û xortê min, malbata min û seda welatparêz hemî pêşiya misteşfê ne nikan dirbaz jî bin lê dilê her kesî min be min teedil kesekî nekiriya. Yanî camêr ji xwe razî bû got ino Belê ez behoriya wî bêjim deng deng ji te re bi rê kiribû te dengê wî jî li ser rûpela xwe bela kiribû dema hêviya xwe dibêje û bi hêviya xwe re digirî kelek Erê Talyayê de dibêje keke Şevger ew min ji xwe min dixwest wê bêjim dibêje ew omîda min bû Got welatê me çi ba û li wê dê digirî yanî vê ce berî wê jî par ez nav pêşmerge ahengeke min hebû muqabelek min re kirin dû re telefonî min kir. Telefonî min kir got kek Şevger hesreta min e ez werim û li nav pêşmerge di bin ala Kurdistanê de ez strana bêjim. Ew jî omîdeke wî bû ewna bi dev weke şehadet yanî ji min re got. Tiştekî dî jî ez ê ji we re bêjim li Danîmark ahengek sitfa ez wî hazir bûn Axos. Yek li wê dirê mizê camîriya wî çawa bilind bû gelek hunermend hene got çina dawetna çina heflena kî bimrê kî çi çê bêjî dibe perê me perê me û bes. Wîna dît got li weşweşek tê yanî ew Newroz xelk nehatibûn ji bo wî yê mirî zanê mesela Kurda ya Hindik hatibûn, ez ji derve hatibûm, ew ji derve hatibû û hunermend gara jî li hundirû bû, yê xwe yê cih bûn. Gote min got ka were, min got çi ya? Got keko ez perê xwe naxwazim. Ê min gotê de ez jî naxwazim. Got bi xwedê te xwestibe ez ê te bihedilênim. Yanî wilo bi henekî te dî wilo însankî gelekî mereh bû û yekî mûn dikir û birayê me bû yanî çar pênc sala ji min meztir e. Ew jî badîre cem wî bû bakire min ka were Berî ku xwe Newrozê bêjin em xisirîne, gokek şevger em li wa bihûrin, em perê xwe naxwazin, Xwedê me kiriya xwe ji dên kiriye. Min got kuro ez ji weke te feqîr im, Xwedê em her du naxwazin. Temam. Yanî ev jî mêzê quma însaniyetê û camêriyê cem. Di do berî yanî berî wextê ku Newrozê me dest pê bikin haletê siyasî em bêjin koma Narîn, koma Xelat, koma gelek komê dî çêbûn ya Xanê û ya li Qamişlo me koma Pala çêkir. Koma Pala me çêkir, Mamosta Selah Resûl, Mamosta Rehmetiyê Nezîr, Mihemed Cêl Go Nezîro, Mamosta Ekrem Sîtî, birayê min û hevalê min e, emrê min e, Xwedê emrekî dirêj û Zêdan, bavê Ferîd û keçika wî bûn û ez bûm û Xwedê xortekî dî jî bû. Li wê derê min helbestek tê ez helbestê dinivîsênim sirûda wêna qala camêrê rehmetî Selah Resûl got awaza wê jî ve Ekrem Zanê got Nezîr Danî û me pevre kasêtek jî secilan. Yanî ev divê me re bêje yanî berî partiyên me mamosta Selah û ew fikre çêbû me tev de belkî fikreya wî bû jî gelektir yanî ew kom koma pala me damezirand. Terbeketî ev yek. Ya di dua jî ez demekê li Terbespiyê bûm Ferîqa Selaheddînê, Ferîqa Gokê futbolê yanî miyûlê wî futbolê dixwest ji Kurda re gelek tişta bike yanî wîna wilo gelek tiştî wî hebûn ev jî bi rastî yanî ew jî weke gotî mamosta Selah tê de mijûl bû. Helbet strana folklorî yanî strana Iyaz Yusuf dihatine gotin û rehma Xwedê Iyaz Nisengî gelek mezin bû. Çoxê min û meselen ji nav gula û gelek tiştê dî lê gava ku wî digot te ji Qamişlo îhsaîk çêkiribana te gotibana ev ya filan hunermend Bi dengê wî xweştir bû belê. Bi dengê wî çoxê min û ev helbestên ev stranên gelêrî bi dengê wî bêhtir hatin xuyanîkirin. Na wî wî ew xizmet dikir yanî wî na tiştê xweş digihande milet û bi milet xweş dikir yek ji herekatê wî herekatê wî li ser megrefonê di wan dema de însanê me yê hunermend ku me distran diva weke sinema guhê xweş gomêşek ji hevana ser bêhilê diva bulonekî wî na bi milet re çîk dikir û dibezî û yanî wek difir melek bû melek. Li ber ketî ew jî tiştekî gelekî mezin bû. Ew herekat wî di wê demê de belkî di civata me de meselen hişk bû civatek bi rengekî wîna ew kom anî û tişt çêkir û ew herekat û yanî ev qat tişt bi rastî vê însanê hêja kirin lê heqê wî xwarin yanî heqê wî çawa em bêjin dawa jê re neçû Kurdistanê em bêjin gelek cara cemiyatê Kurdî ew nedixwest yan jî em bêjin Paş yanî ev mîdalî û tekrîm û gelek tişt gerek ji va însanê hal were hatibane kirin jê re nehat kirin. Weyê kiriye saeta we xweş û gelekî spasiya we dikin. Belê em ê vegerin cem te mamosta Îmad hinek li bendî me mayê bixwazin. Belê belê belê. Em herin cem mamosta Îmad jî me dîsa vegerin li ba te mamoste Şevger. Belê mamosta Îmad tu bi xêr hatî. Mayka te girtî, mayka xwe vek mayka te girtî. Mayk. Wala şîran. Spasiyan ki berî her tiştî ku giringdanî û guhdanî da qamekê wek qama nemir Salah Resul wextê xwe û vala kir û her wiha roja şîna wî jî salona Şîraz li bajarê Hernê li berbayê wî rabû û xelkên û ehlê wî em giş hembêz kirin ji bo eza wî şîna wî na baş vê xwe rastî. Belê kerem dikim nebê çi pirsê we hene dikarin. Belê belê ez bê te amade bû di wê fîstevala helbesta Kurdî jî dema ku Yekîtiya Giştiya Nivîskar Rojnamevanên Kurd wî xelat kirin lê mixabin ew di nexweşxanê de bû ew nikarîbû amade bibaya. Belê mamoste. Belê gelo mamoste çi bandora stranên wî gelêrî li ser we wek hunermend hebû? Zane xweşka Salah Resul wek rêberek bû. Li wextekê dê hat Didî duê duê demê dengên baş tê we? Belê belê dengê te baş tê belê. Min ji bîra kir silavên kekê xwe mamoste Şevger bikim rêz silavên min jêr û êvara êvara te jî xêr bike. Gelekî spas ser çavat hatî belê gelekî bi xêr. Di wê demê de di salên şêstî hefteyî de ew tembûra xurfanî bû em ê bên hêla misalan berê beriya Mêrdînê tembûra xurfanî bû xalê me Hiznî bû Sfê Çelebî bû Rifetê Darî bû Ebdullo bû evana ê oda li oda stran û hin jê ji bo daweta tembûr tenê bû. Evana wek wek qonaxeke nû pêk rabûn Weke wekê şevger kerem kir got mesela orgê û tembûrê wana û kir wek grûpekê û şano çêkir ava kir wek cilê ê yekebûna cila jî ew jî ber anî ew kes min nebesta min çî û wê demê de mesela ol ol gelekî mutşedid bû yek xelkê nediş bi zarê wana bistrên alavên tembûrên muzîkî kar bînin ya dijî alim feqîr bû. Yanî ez bîm ser xwe bavê min ne oldar bû lê xutagim li tembûrê dixist. Yani divê yek hebe bişixule alîkar bi pê re heya mero karibe li tembûrê xwe bist. Yani carna jî feqîrtî mero nikaribe nikaribe hîwayeta xwe yan jî hêviya xwe pêk bîne. Ew kesê wê demê ez karim bêjim cureta wa xwedî ceger bû. Salah Resul xwedî ceger bû û hendese cem wî hebû tenzîm kêfa jî tenzîmê re dat. Yani yani kê mesrehê hara çêkirin mesreh ê hara şano wî hêj mesreh çêbir ji bo ê hunermend piçkekî bilind bin musaytir bin ser dawetê alim mêvanê xwe wana bibîne. Cilê cilê muhed evaya evaya tiştekî di alim bizan ya ya tiştekî herî giring Dîlana Şêxanî li beriya Mêrdînê tune bû. Yani meselen edî hêla Dêrikê wana û di deşta Hesina û rexê me beriya Mêrdînê Amûdê û Dirbêsiyê Qamişlo Hesekê ew Şêxanî wir tune bû. Çûyî Dêrikê sê dawetiyê Hesinê wî rehmetî Ebduelanî ew ji bo kurmancî çûyê Ebduelanî jî rehmeta Xwedê lê ji bo koçerî Şêxanî. Rabûyî di roja bi hev dawetiyê Hesinê ew stranê koçerî Şêxanî aniyê li Qamişlo û Amûdê wa bela kiriye ştî li grûpa wî a fetbolê bielime û pêr çûn dawetê û Şêxanî direqisîn heta ku milet jî çawa ket ew jî hînî dîlana Şêxanî. Erê. Hema Xwedê lê be Teala bike ku cihî bihişt û cinet. Belê dilovaniya Xwedê li giyanê wî be. Belê mamoste Îmad çawa û hevdû nas kir çi têkilî di nava çê dibûn? Têkilî ez sala 2007 bû 80 bû tiştekî wilo hat serdanê Qamişlo wek me ew nedîtibû yanî wextê wî li daweta dixist xweşka min ez zarok bûm heta xelkê xelkên xwediyê dawetê ji mir digot xwe bid alî yanî zarok min xwe bidin alî ji ber ê dengbêjê filan. Me wilo ji xwe ji dûranî lê guhdar dikir û me lê dinarî. Lê em ne dostê hev bûn ji ber û ne hevalê hev bûn ji ber ji me meztir bûn. Lê piştî ku ji Almanya vegeriya û serdan hat vegeriya û bîzga hatiye li cem birazê xwe me gopan rêz û silavên jê re wela ez çûm xêrhatina wî kir xwe da naskirin ji min got te nas dikim û kêfa min ji stayla te tê tiştekî baş lê dixe. Me hevdû nas kir. Têk ez hatim piştî ev krîza gel Sûriyeyê çêbû em ji vê qalemê me edî me xwe zarokê xwe parast ji vê ji vî agirî piştî ez dihatim ew jî wî jî bi xêr hatina min kir yani wek erk yani te bi xêr hatina min kir wexta ez hatim Qamişlo telefon ji min re kir ku ez karim ji te çi xizmetê bikim te jî hatî xêr hatina min kiriye û te te yani alîkarî mir kirî te gotî çi ser lazim e xizmetek edî min xizmet me got mamoste çi xizmet lazim e wê çaxê em gişt xizmeta te ne. Ja xweşa min mesela em wek bu Kurd em ne ne wek Ereb û Tirkan e em ne dewleta me tune ye dewlet dewlet ziman diparêze dewlet rêziman diparêze kultur û çand folklorê xwe diparêze. Ême wexta em behs dikin wê çaxê em ne xwedî dewlet bûn ew herêmê Kurdistanê ji tune bû. Ew dengbêjek di stran ew li cem me merkez seqafî bûn ew jî ew dibistan bû elimî stran wê çaxê salê Merkez seqafî jî bibûre ew jî derfet tune bû te herê dê ji ber wek çikî şirotin wiha bûn cilê Kurdî divê nerteba divê ti stranê netewî ti nebêjê divê ti şanowa netewî ti pêşkêş neke belê. Îcar wê demê de ew ew kesê ku kurmancî stra û kurmancî dinivîsan ewana bû bengeh ji cîlê du xwe re wek cîlê me. Eger yanî qeweta zimanê kurdî medrese tune bû. Em pê wê çaxê oldarî bû yanî camî bû mizgeft û mele bû wana dînî bû hedîs bû. Lê parastina zimanê kurdî em qedr û îhtîramê wefadariyê li van evê çûne dilovaniya Xwedê û mamoste Salah Resûl wek Seîd Gabarî wek mamoste Seîd Yûsif wek Adil Hiznî wek Hiznî Rehmetî Hiznî wek Husê Çelebî avanî wek Mihemed Elî Şakir Rehmetî Mihemed Şew Xwedê Teala wek dilovaniya xwe şa ana bû wek bengehekî wê çaxê salên hefteyê xweşka min tiştekî gelek giring Wek dibistanekî bibûre wek wek dibistanekî şoreşgerî bûn ji me re dema ku me li stranê wa wek şoreşekî bûn stranê wa ji me re. Aha dixwazim vê jî bibêjim salê hefteyê alemê li Um Kelsûm û Ferîd Atraş bi derd eynê wiloyî. Li Um Kelsûm û Ferîd Atraş Ebdulhelîm wa guhdar dikir miletê Kurd. Heta wek bûyerek jî heye hema Xwedê lê be ew Hemed. Rehmetiyê Xelîlê Mihemed Elî bavê Perwîz Tuma Xwedê lê bê nivîskar û Hisênê Tewfo wa sax e Xwedê emrî dirêj bike. Got em çûn ba Seydayê Cegerxwîn got ji me re got çima hûn nastirên çima hûn tembûrê naxin. Seydayê min Grûpa Um Kelsûm û Ferîd Etreş û Ebdulhelîm 50 heb war lê dixin û miletê Kurd wa guhdar dike. Tembûra me bi têl kê kes li me guhdar nake. Got Seydayê Cegerxwîn got serê xwe hejandî û kenyayê gotiye her kes li ser miriyê xwe digire. Tembûra xwe bi têl kê xin ez ê ji we re bes û strana deynim wê milet li we guhdar bike. Îca em ê dewra em wefadar in ji va kesa re ne ji va kesa re wê alemê xelkê me li erebî guhdar kir. Ji xwe medresê me li erebî bû wexta ku dengbêj erebî stran maneta wê em bûn yanî ew çand û kultur û ziman lê. Mixabin çanda me erebî bû mixabin. Em zimanê erebî zimanê erebî Qur'anê parastiye. Bi Qur'anê hatiye parastin. Ême Qur'an ne bi kurmancî hatiye. Ême zimanê me dengbêja û nivîskara dê ê berî me. Ew wana parastî. Rast e, rast e, rast e bi helbestvana û bi bi strana û bi dengbêja dîroka me hatî parastin, dîroka me hatî xuyanîkirin. Carna tu li stranekê guhdar dibî tu dibînî dîro çîrokek tê de ye ew ew çîrokê tu neh dibihîzê, tu pê mijûl dibê, tu zani got tiştin qonaxin hene miletê me tê derbas bûne. Belê belê em herin cem mamoste Şevger. Belê mamoste fermo fermo. Hûn karibin ez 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 ne ez ne li malê eger wextê me xelas bû hûn karibin destûrê bidin me. Gotin kî tey dawî hebe belê gelkî spasiya te û pêşdarbûna te gotin kî tey dawî hebe bêj û em ê xatir te bixwazin. Silavê xwe û Şîraz seyrangeha Şîraz li bajarê Hêrnê ez silavê xwe û ê wî ji wer dişînim û sersaxiya li malbatan da Mamoste Selah Resûl û hunera Kurdî û hemû gelê Kurd serê we sax be û dîsa spasiya we dikim û ew guhdanî û giringdanî we dayê Mamoste Selah Resûl rehma Xwedê lê be û spas ji bo kekê Şevger, Mamoste Şevger û vê şevê hûn karibin berdewam bikin behsa dan û keda Mamoste Selah Resûl bikin. Rêz û silavê cem me ji we re û Gelekî spas. Gelekî spas ji bo beşdariya te û ji bo amadebûna te hunermendê Kurd Îmad Kakilo. Em kêfxweş bûn bi amadebûna wî û beşdariya wî. Me re gelekî spasiya wî nadikin. Belê mamoste Şevger dema me jî nemaye em ê herin pirsekê dawî em ê ji te bêjin. Belê gelo hêviyên gelo çi karî bû ji hunerê re ji miletê xwe re pêşkêş bike hunermend Selah? Ez ê gelekî kurt bêjim, salên nîvê salên hefteyê de min mamoste Selah nas kir. Di du tiştek piştî koma pale îde ez bûme berpirsê hunerî di koma narîn de em mehtêcî cihazên deng bûn. Cihazê deng bûn. Tu zanê mesela koma hemî ez bawer dikim hingî tu jî di koma de bûyî. Me yanî ez diçûm digot çi? Digot werin madem hûn firqa partî digot hûn Digot dema digot şevger dema madem hûn meyzê hezkirina wî ya netewî ne tenê mesela meriv bi bi rihê dawetê tenê bigirê. Got got mesela kîjan roja cîha ji we re ve hûn firqa partî berzanîne û werin cîhazê we hemî tiştê we ji cem min belaş. Hûn çî dî jî bixwazin ser serê min. Ev jî yeke wî. Di do careke di dawetek dawetekê de em hazir bûn, hunermendekî dî jî hazir bû, tembûrvanekî min jî mire bû, wî hunermendê dî, te dî hunermenda ji to hes nedikir, em ê bijin geleka jê. Got hunera min strana min siyasî bû. Got ya û tê straneke qewmî bêjê û tê ê û xelkê ji te re çepe xwe em devê me diçirin em çilo ser cihazê min nastrênê. Mamosta Selah hes kir. Di cih de wî cihazê xwe anîbû. Hate cem min, got Şevger got ka were, got xwe hazir ke ka tu kîjan ser û ez ê bi xwe bi te re lêxim. Me jî yanî ezemeteke wî hebû, çilo got, got ez ê bi te lêxim tu yê ser cihazê min strênî. Ez vê qenciyê jî ji bîr nakim, rehma Xwedê lê bê, wî çi îdafe kir, wî gelek tişt îdafe kir. Îdafe kir got yekemîn pehlewan û qehremanê Damezrandina grûba folklora kurdî ji sewiya kursî û tembûreke tenê û hema bilê xwe lêxê û lêxê wî kire firqa, madam kire firqa wila ezametek tewzî û xelkê jî yê reqesvan û xelkê jî qîmetê hunerê girt, ew mamostayê yekemîn e di Rojavayê Kurdistan de ku ew bi kar anî. Wekî dî jî gelek stranên xweş yê hunermend ne dî digotim jê re dibûne milik, jê re dibûne milik maneta wî hem xizmet bû jî û hem xweş jî dikir heta jê re dibûne milik û xelkê bûyîna jî ew hunera wan beşê dî berî satelayt çêbin meselen çi li Bakurê Kurdistanê çi ji li Başûrê Kurdistanê di riya Mamosta Selah re dihatine naskirin. Bele. Yani bi serê xwe bi serê xwe dewra televîzyonekê bû, bi serê xwe dewra tiştekî mezin bû bi rastî. Vê ci însanê me piştî ku dimirin nûka mixabin wa xweyî derdikevin. Dîsa tiştekî baş e camêrê weke wa xizmetekî şevgerek wa mezin kir. Belê mamoste Serê malbata wî sax bê û hêvîdar in ku zarokî ew karibin hinek erşîfê wî tiştne wî hebin hozan û helbestê wî bidine hinek hunermendê dî yan ew bêjin karibin stranê wî gelektir nû bikin karibin yanî ji ber ku belkî rewşa wî ya madî têrê nedikir hinek kurd karibin dengbêjin karibin xwe bigihênin û mesela tiştê wî Spasiya we dikim min Belê mamoste em saeta we ji xweş em tim dibêjin û gazin hene dibêjin ji bo çê dema sax be guhdan tune ye. Belkê ev pirs me ji keçika Şikrî Betîxa kir dilovaniya Xwedê lê be ew jî welatparêzekî ku gelekî di bin êşkencê de ma û gelekî li erdê ma ta çû ber dilovaniya Xwedê. Gotina ku keçika yê vegerand got got ew pêşwaziya milet Bi me re di roja barkirina bavê min de got ew guhdana mezin bû ji me re. Gerek em vê tiştî wef milet dema ku bi dû bi dû kesê wilo welatparêz derdikeve, kesê wilo xwedî kar û xebat derdikeve, ev jî rêzgirtineke ji giyanê wî kesî re. Ev jî bi rastî rêzgirtineke. Em tim vê gotinê dibêjin lê gotina wê na gelekî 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 dilê me xweş kir dema ku got go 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 buhayî dan bavê min dema ku milet tev bi dû koçberkirina bavê min dirabû bavê wê na Di zindana de, di bin êşkenca de li erdê ma, gelek sal li erdê ma ta çû rehmetê. Belê fermo. Ez ez ketim mirinê weke hunermendekî kurd dema koronayê. Yanî însan wextê got kedê astengîkê çavê wî li miletê wî ye. Miqabilî 51 sal min stran û helbest hûn zanin min digot meselen kayê kî li min pirsê yanî wilo weke yekî got tî bê û yekî xwe bi qiramekî bigirê xwe nûka bi partiya bigirê bi televîzyona bigirê bawer ke mamosta Ibrahîm Yûsif ji van kesên herî bilind û hêja gelek cara li halê min dipirsî gelek însanê weke te pirsîn hevalê min pirsîn ew hemî mere pê dehsa ku inu her yekî xelatekê dêkî zanî ew di wan derê wilo teng de bi rastî min min telefonî wî kir min li halê pirsî piştî sê saeta telefonî min kir Berî ku bimire bi rojekê û wilo bi qewet û bi hêz şevker vêce digote min digo Kuroçiya me têra xwe xizmet kiriye û ez bûme 71 sal û îrada min mezin e û neviyê min hemî li dora min ne maldar im û ne deyndar im û min qencî bi xelkê kirine û efiyet pêş xelkê re û ev beden yani weke însanekî weke yani xatira bixwazê. Rehma Xwedê lê bê, cihê hicret bê, ez wextê we nagirim. Spas, gelekî spas. Gelekî spas ji bo te jî hunermendê me yê Kurdî hêja Şevger Hovik. Belê temaşevanên hêja em gelekî spasiya wan kesê ku bûn mêvanê me îro ber peşdar bûn ji malbata wî, ji hevalê wî, ji dostê wî. Em gelekî spasiya wan dikin û em gelekî spasiya we dikin ku we Di ev zêdî wextî di saet biqedin ku hûn bi me re hûn me dişopînin. Em lêborînê dixwazin ku min nikarîbûn li ser namê we û li ser van komentarê we em bisekinin. Belê herî silavê we û herî tiştê ku giyan tev di dilê me de ne û tev wê li cem me bin. Em gelekî spasiya we dikin. Belê temaşevanên hêja em spasiyekî taybet ji hevalê xwe kontrolê mamoste Ebdilxan Tildarî û em mamoste Ebdilbaqî Huseynî em gelekî spasiya wan jî dikin û em dîse sersaxiyê ji malbata hunermend Selah Resûl re dixwazin û ji hemû miletê Kurd. Belê belê temaşevanên hêja ta rojên bên ji xelkê me yî nû hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.